Zehmetiya molda çawa yî hema 5 deqa qut dibi te dî telefona tişmartî. Şekiwe tu şekiwe ma ka hûn ku ne hûn malê xwe rûniştîn. Rastiyê min ji xwe em çi de diftirin îstîreha tune yanî rast em cî dem derdikevin ser moldatê xwe kişe. Ji ber e'tal çêbibe mazot têra wan nake. Timî şekiwe ser me yî û dahat ser me yî. Ji xwe ev ê diziya qewata pir. Miletê me jî hebkî alîkar bi me re baş e. Tu karibî piçekî ji me li ser vê mijarê şîrove bikî? Yanî şekwetê ji me ji xwediyê malîdata re dibêje wele vayê qateyê diziyê hene. Ê kirine 40, ê kirine 50, ê kirine 30, ê kirine 10. Ê xetên baş lehîmê ser dikin. Ê em jî çawan di riya xwe re em dibêjin van nava ji me re bîn. Em van dişînin dû van eşxasa. Cî di wan muxalefet dikin. Muxalefa wî çawa ye? Meyloneke. Ser her qataekî. Û ji xwe etla molta heya sê roje hey çar roje hey giçê nebû di meylone. A di rojê cehez nebû dîsa di dahfe.